Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 360. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyê serê behsekên nû. Çi ye navê behsa me? Dibêje Kitabul Îstixfar, behsa îstixfarê yanî daxwaziya bexşandinê ji Rebbil Alemîn mû daxwaziya efûkirin û bexşandina gunhê xwe bike ji Rebbê xwe. Wey her wextê Îmamê Newewî ayetên Quranê dest pê dike, dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Westagfir li zenbike, ya Muhammed ve ey her mu'minek, her mu'minekê ji bo gunhê xwe îstixfar bike, ji bo gunhên xwe, ji bo xetayên xwe îstixfar bike, bexşandinê bixwaze, efûkirinê bixwaze ji Rebbê xwe. Ayetek di ya Quranê, Westagfirillahe innallahe kane gafuran rahîma. Mexfîretê ji Rebbê xwe bixwaze, efwê ji Rebbê xwe bixwaze, bêguman Rebbê te gelek bexşende ye û rehîm e, yanî gelek mihrîban e û gelek efûker e û mexfîretker e. Ayetek di ya Quranê, Fesebbih bihamdi rabbike westagfirhu innehu kane tewwaba. Fesebbih bihamdi rabbike. Tesbîha Rebbê xwe bike û digel hemdê wî, digel hemd û sipasiya wî tesbîh û tenzîha Rebbê xwe bike. Bijê ya Rebbî tu ji hemî eyb û qusûra munezzeh î, tu kamilê mutlaq î, tu çi bikî û spehî ye û qusûr û eyb û cehalet ti tişt Tiştê hûrî nuqsanî te re tinînî ya Rebbî û hemdê wî bike belê westagfîrhû û bexşandinê jî, efûkirinê jî, mexfîretê jî ji wî bixwaze, înnehu kane tewwaba, bêguman bê şubhe ew gelek tûbe pejrîn e, tûbe qebûlker e ew. Ayetek di ya Quranê, Lillezîne teqew inde rabbihim cennatun tecrî tecrî mîn tehtihel enhar dewam dike. Lillezîne teqew lillezîne teqew ji bo wa kesa heye ew kesên ku teqwatiya Rabbê xwe dikin yanî xwe vedidin ji pêemriya Rabbê xwe. Ji we re heye, inde rabbihim, nik Rabbê wa, ji we re heye cennatun, cennet hene, gelek cennet hene, gelek bax û baxçên cinnetê hene, tecrî tecrî mîn tehtihel enhar, ew bax û baxçen, ew qesr û serayên ber berwara roj û bar diherikine, ji we re ev cennet hene. Ayetek di ya Quranê, Ve men ya'mel sû'en ew yazlim nefsehu thumme yestagfirillahe yecidillahe gafûran rehîma. Ve men ya'mel sû'en, kesê gunehekê bike, neqencîkê, xirabîkê bike, ew yazlim nefsehu, yan jî zulmê li nefsa xwe bike. Yanî çawa zulmê li nefsa xwe bike? Yanî bêemrîya Rebbê xwe bike, bi vî awayê xwe bike hedefa Ezabê Rebbê xwe, xezeba Rebbê xwe, ewî zilm nefsa xwe kir. Kesê neqencîkê bike yan jî zilmê li nefsa xwe bike, Summe yestagfirillahe piştî hingê bexşandinê, efûkirinê ji Rebbê xwe bixwaze, yecidillahe gafûran rehîma, yê Rebbê xwe bibîne weke bexşendekê, bexşende û efûker û mihrîban. Ayetek di ya Quranê, Ve ma kanallahu liyu'ezzibehum ve ente fîhim ve ma kanallahu mu'ezzibehum ve hum yestagfirûn. Ve ma kanallahu liyu'ezzibehum ve ente fîhim. Ya Muhammed, tu li nav wa de heyî, Xwedê qet'îyen wa nade ezabê. Û ve ma kane mu'ezzibehum ve hum yestagfirûn. Xwedê qet'îyen wa nade ezabê. Ew midetê ku heta ku îstixfarê dikine, heta ku efûkirinê, mexfîretkirinê ji Rebbê xwe dixwazine, Xwedê wan nade ezabê. Vêca xwişk û birayên ezîz, malî me nuhu pêxemberê Xwedê li nav me de nîne. Ne nav me de ye, çi li nav me de ye? Çîka wî li nav me de, sunneta wî, rêçika wî, rêya wî li nav me de ye, li destê me de ne elhemdulillah. Heke em pî rêçika wî biçî û pî rêya wî, cehda wî biçî û pî sunneta wî biçî, Xwedê me nade ezabê. Ev yek. Yanî temînat û paratonerek ya temînata Ewledariya me çi yek çi ke mu xwe bi suneta peyamberê Xwedê ve girê bide û pî suneta wî biçe ya de çi ye? Îstixfar e. Mu daxwaziya bexşandinê, efûkirinê ji Rebbê xwe bixwaze. Rebbil Alemîn garantiyê dide, temînatê dide dibêje heta tu li nav wa dayî û heta yan jî heta ew îstixfarê dikine E Rebbê te wo nade ezabê, Xwedê wo nade ezabê, Xwedê me nade ezabê. Înşallah em pê suneta Pêxemberê wî biçî û îstixfar jî ji devê me nekeve, em bi timî îstixfarê bikî da qena Xwedê me û neslê me û miletê me û însan miletê me efû misilmana hemiya efû mexfîret bike, biparêze ji neqencî û xirabiya. Amîn ya Rebbil Alemîn. Ayetek diya Quranê, Wellezîne îzâ fealû fahîşeten ew zelemû enfusehum zekerûllâhe festagferû lizunûbihim ve men yagfirûz-zunûbe îllallâh ve lem yusirrû alâ mâ fealû ve hum ye'lemûn. Wellezîne îzâ fealû fahîşeten ew ê ku tiştik neqencî kirin, tiştik yanî fahîş, tiştik nebaş, tiştik kirêt kirin û ew zelemû enfusehum yan jî zilm li nefsa xwe kirin yanî gunehik kirin, xwe kirin hedefê hedef û armanca xezeba Rebbê xwe, ezabê Rebbê xwe bi vî awayê zilm li nefsa xwe kirin û piştî hingê zekerullahe bîra bîra xwe Xwedê anîn. Bîra xwe Xwedê anî, navê Xwedê anîn ser zimanê xwe, festexferû lizunûbihim cih da û bexşandin û efûkirin xwestin ji Rebbê xwe ji bo gunhê xwe. Ha yanî ev ê xilas bibe. Ve men yagfiru zunube illallah vêca ma qey ji xeynê Xwedê kî kare gunha bibexşîne, kî kare gunha efû bike? Ve lem yusirru ala ma fealû vêca kî nin ew ên xilas bîn û wesfikê wê di çi ne? Ve lem yusirru ala ma fealû ew neqenciya kirîn li ser şûrîtiyê Nakin, ser şûrîtiya ser wê neqenciya dikin nakin, cih do lingê xwe jê neqenciyê dikişînin. Wehum ye'lemûn, ew zanin çimku ev tiştik xirab e û aqîbet û dawiya vî îşê ne tiştik baş e. Cih do lingê xwe jê vedidin, lingê xwe jê dikişînin. Destê xwe jê dikişînin û ef û mexfiretê ji Rebbê xwe dixwazin. Yanî yê xilas bibin, yê Xwedê heş bo bike ev in. Me ayetên Quranê xwendin, em ê dest hedîsên Pêxemberê Xwedê bikin eleyhî selat weselam. Hedîsa 1871. Ve anil Agharril Muzeniyî radiyallahu anhu enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Agharrê Muzenî hatiye neqilkirin. Agharrê Muzenî hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Enne Rasûlallahi qal, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam hûlî got, Innehu leyuxanu ala qelbî ve innî leestağfirullahe fil yewmî mi'ete merretin. Innehu bêguman, bêşubhe, leyuxanu ala qelbî, carna qelbê min jî em bêjî çi digire? Mij digire. Weke mija serê çiya bigire welî mij weke ewrkê, weke mijekê serê çiyakê bigire an jî niwalekê bigire welî lê bike tarî, lê bike tarîtî. Ha carna qelbê min jî welî mij digire, welî xumam digire qelbê me. Yanî weya ez pêemriya Rebbê xwe nakim lê belê carna welî yanî Xefletik, yanî xefletik welî biçûk qelbê min digire û We înnî le estagfirullahe fil yewmî mi'ete merretin ji bo wê qasê er rojê sed neqla îstixfarê ji Rebbê xwe dikim, mexfîretê û bexşandinê, efûkirinê ji Rebbê xwe dixwazim. Yanî Pêxemberê Xwedê aleyhî selam rojê sed neqla îstixfar bike, rojê kêm kêm sed neqla bexşandinê, efûkirinê, efûkirina xwe ji Rebbê xwe bixwaze, bêje em rojê çend neqla bixwazî hûn qiyas bikin, hûn qiyas bikin. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1872, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Wellahî înnî leestağfirullahe ve etûbû îleyhî fil yewmî ekthera min seb'îne merreten. Wellahî ez sond dixwim Xwedê, înnî bêguman ez leestağfirullahe bexşandina xwe, efûkirina xwe ji Xwedê dixwazim, îstixfar dikim, ve etûbû îleyhî tûbe dikim bal Rebbê xwe va, tûbê Dikim bal Rebbê xwe va, fil yewmî rojê de, rojkê de, ekthera min seb'îne merreten, ji heftêh caro bêhtir, ji heftêh caro bêhtir. Yanî hin rîwayetê holî jî hene bijin heftêh caro, heftêh caro bêhtir, hin bijin sed, yanî hin rîwayet bijin sed, ne eynî, yanî netîce eynî ye. Çiş hefteho pêtir û çiş sed û çiş sedan bêhtir. Yanî gelê caro. Belê Rewahul Buxarî. Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye. Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz bila vê de bisekine heta dersekîya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.